Serokwezîrê wê demê Ahmed Davutoğlu got kuştina Tahir Elçî suikastekî siyasî ye. Tahir Elçî di 2015 de li Amedê dema li ber mînareya çar lingan daxuyanî da çapemeniyê hat qetilkirin. Neh salê ku darizandin di dome. Dozger ji bo sê polîsên ku bêgirtin tên darizandinê re biryara beraetê xwest. Di dosyayê de ji ber sê polîsan wek din tu bersûcên din tune ne. Parêzerên malbata Elçî di daxuyaniyên xwe de wiha dibêjin. Ji bo ronîkirina dosyayê vekolîneke bi bandor nehatiye kirin. Dibêjin bersûcan li dadgehê nehatine lêpirsînkirin. Kamerayên ku cihê suç dîtine nehatin lêkolînkirin. Şahidê ku bûyerê dîtine nehatin guhdarîkirin. Davutoğlu gotibû kuştina Tahir Elçî suikastekî siyasî ye. Dadgehê biryar da ku Ahmed Davutoğlu wek şahid bê guhdar kirin. Lê piştre ji ber îtiraza dozger ji vî biryara xwe zivirî. Gelo piştî darizandina neh salan tê xwestin ku dosyaya Tahir Elçî bêgirtin. Li gel van hemû kamera, şahid û delîlan gelo dikin ku qatilê Elçî nedîtin. Hevalino hûn çi difikirin derbarê vê mijarê de? Fikrên xwe di şîroveyan de binivîsin û vîdyoyê ji hevalên xwe re bişînin.